Xoşhalî me ke ew derfetetan bo nixsandîn. Zor spas bo. Roja 19 aba sala 2015 demê serokatiya Mesûd Barzanî wek serokê herêmê bi dumahî hat piştî mana wî bo demê 10 salan di wî postî de. Parlemanê Kurdistanê jî li 23 Xizîrana sala 2015 êkem pêngav bo razvekirina yasaya serokatiya herêmê havêt û xwendin bo çar projeyên taybet bi yasaya serokatiya herêmê kir. Belê partî bi 38 kursiyan ji sercemê 111 kursiyên parlemanî baykota rûniştina parlemanî kir û rişt bû li ser mana Barzanî bû demê du salên dî. Di beramber de bizava Goran bi 24 kursiyan û Êketiya Niştimaniya Kurdistanê bi 18 kursiyan, Yekgirtûya İslamî bi 10 kursiya û Komala İslamî jî bi 6 kursiyan bo çûna wan wesa bû ku demê yasayiyê Mesûd Barzanî bi dumahî hatiye û bi rêya wan proje yasayan divê desalatên serokê herêmê diyar bikin û li şîna hilbijartinên giştî li parlemanê bihête hilbijartin da ku şiyanên ladan û lêpirsînê digel de hebît. Telar Latif endama Lijna Yasayî li Parlemanê Kurdistanê dibêjît nebûna şer'iyeta serokê herêmê wekiriye çendîn boşayiyên yasayî li Herêma Kurdistanê dirust bibin. Telar Latif got jî li bîstî aba sala 2015 were serokê herêmê şer'iyeta yasayî nemaye. Vê çendê jî wekiriye ku di demê ev sala de çendîn arîşên yasayî dirust bibin. Telar Latif got jî çendîn caran Mesûd Barzanî wek serokê herêmê ferman derkirîne. Bêguman ev e jî ladaneka diye ji yasayê. Partî karekê wesa kiriye ku xelkê Kurdistanê bawerî bi dezgehên şer'î jî nemînît. Çilaya xwe ve Bihar Mehmûd cêgira Seroka Lijna Yasayî li Parlemanê Kurdistanê got li dîf yasaya jimare êk ya sala 2015 li bîstî aba sala 2015 were Mesûd Barzanî wek serokê herêmê şer'iyeta yasayî nemaye. Got jî demê salekiye Mesûd Barzanî ji derve yasayê wek serokê herêmê desalatên xwe cêbecê diket. Bi boçûna me hemê ew desalatên bi kar înayn ne yasayî ne. Bahar Mehmûd got jî di niha de Herêma Kurdistanê serokekê şer'î nîne. Lewra eger parleman jî yê kare baye ji ber nebûna serokekî prosa yasadananê li Herêma Kurdistanê her da rawestît. Zêdebarî qeyrana serokatiya herêmê roja 12/10/2015 Herêma Kurdistanê kefte qonaxeka hestiyar û metirsîdartir. Demê hêzeka çekdar bi biryara serkirdatiya partî rêk nedayî Diktor Yusuf Mihemed Serokê Parlemanê Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê biçîte bajarê Hewlêrê. Hevdem her çar wezîrên Goran jî li nav hikûmetê hatine derkirin. Vê rîdanê jî karîgeriyeka rastewxwe bû ser prosa demokrasiyê hebû li Herêma Kurdistanê. Heta nûke jî ew aloziyên siyasî û yasayî hêşta li Herêma Kurdistanê berdewam in û nehatine çareserkirin. Baca serekî jî welatiyên asayî yên Kurdistanê diden.